Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me piştî ku gilî û gazin ji xelkên bajarê Amûdê belav bûn ku gazinên wan ji kêmbûna saetên karebeya ampera hene her wiha ji kêmbûna avê li nava bajêr heye. Me berê xwe daye bajarê Amûdê vê carê. Em ê dakevin nava kolanên bajarê Amûdê li gilî û gazinên xelkê guhdar bikin di derbarê van her du mijaran de. Piştre jî em ê berê xwe bidin aliyên pêwendîdar ku heta niha çima li ser van pirsgirêkan nasekinin, sedemên van pirsgirêkan çi ne, em ê zêdetir nas bikin, bi me re bin. Merhaba ji te re. Ser çava alif selam. Tu çawa yî? Wala tu sax bî. Ez bi gel te nas bikim. Ez dijwar ji Amûdê me. Baş e. Beriya demekê biryar ji şaredariyê derket ku dê kehrebe bibin 16 saet kehreba a a amperan. Baş e, li bajarê Amûdê heta niha çima nehatiye? Hûn wekî welatiyên bajarê Amûdê çi gazinên we ji ber kehreba ampera û kehreba dîtir heye? Bi rastî yanî di ewilî de saeta îdara zatî yê xweş ser kahrebê be, ser avê be yanî bi rastî wela va ana li Amûdê mişkilê me ne wekê yê Qamişlo ne yanî pirsgirêkê me ne wekê yê Qamişlo ne. Qamişlo bajarê mezin e. Ê wan gelkî tehde li wan tê ji aliyê kahrebê de ji aliyê avê de. Nisbet ji mesela moldarê yanî moldê me nîzama heşt saeta xîlalê mehêk mehkê de meselen sê çar roja ditefê xera dibe. Yanî em bawer nakin ino ev muweldeyê me yanî bi vê hala wan ino 16 saeta bihemilînin. Bi rastî wan jî yanî me çend çend hebê ê moldê me re got me got ka çima ê wan wek Qamişlo nakin mesela 16 saeta got bi xwedê moldê me nahemilînin. Baş e ma ev biryarê ku gula derdikevin beriya wê hesab jê re nayê kirin. Hûn vê biryara wan çawa dibînin di wextekî de ku muwelde tehmûl nakin û ev biryar hat derxistin? Bi rastî yanî ev aya tişkî gelkî baş bû no îdara zatiyê vê qerarê derxîne îca em bi hêvî ne ku xwediyê muwelda pê teqeyîd bikin teb'an ew jî hiceta wan ey dibê muweldê me nahemilînin û ca nizanim ev aya dimîne tabi'î îdara zatiyê yanî gerek ew meselen muwelda bîne ya no têxin destê xwe dê vî tiştî. Yanî gerek muweldeyê em pê re destê şaredariyê de bin, an ji destê rêveberiyê de bin wê wilo ji wir hêsantir bin ne destê kesayê ta de. Yanî meselen ana wek ev muweldeyê me ev ê ev ê ê heşt saet ê xedemî yanî meselen ana ev ê ê ehliya ye ê xas e bes gerek ew jî muweldakê deynin ji aliyê îdara zatiyê a îca ser bikemilîne heşt saet yanî gerek a wilo bi çêtir wilo. Yanî nerîna we di du muwelde wê karibin 16 saeta di rojê de bişixulînin. Erê ya ma yek bitefe a di bişixule direyehe e çima naşixule. Heşt saet bi heşt saet e. Baş e gaznê we ji çi ji karebê hene? Kehrebe tesîrek çawa li we dike? Bi taybet jî hûn li vê dekê jî kar dikin, karê xwe dikin. Metam hem av jê lazim e hem kehrebe jê lazim e. Bi rastî ana yanî metam çile be havîn be kehrebe ji me re lazim e. Çima berade li ba me hene. Yanî goştê me tê de ne, meselen humus tê de yî, krêm, tûm tê de yî. Yanî şixulê me giş dikare bi şiklekî yanî bi şiklekî mezin no îtîmada me ser karibê yî, ser înara meselen dirê me tamê şevreşên, gerek zibûn reheta xwe bistîne, kahrebe hebe, ava cemidê hebe di havînî de, meselen mukeyîfat şexal bin. Ê yaxê wexta karibe tune be, yanî bi rastî lohê taqa jî wellah ew jî musaedê me re nakin. Tiştek nakeve dewsa kareba nîzamê. Yanî wek îro. Kahrebe ji saet şeşê sibaha divayî û heta ana qutne bûyî a nîzam. Yanî wilo ji me re gotin wilo ber guhê me ket got ev bernamecaya ana wilo be şeşê sibaha de got înşallah yanî em ê bihêlin heta şev jî hebe. Ev ji wer baş e. Fêda kir we dike. Ekîdî ya ma got kahrebe hebe yanî barê ser pişta me re pişkî kêm dibe. Baş e. Rewşa avê li cem we çawa ye? Bi Xwedê ne eşter dibêjim yanî Amûdê bajarekî biçûk e ne wek dibê meselen Qamişlo. Xwedê av elhemdillah baş e û ez dibînim yanî ez bala xwe dêmê no îca ehlî jî teqeyîdê meselen telîmatê îdara zatiyê dikin avê nema gelkê xerc dikin. Eslen av bikûn meselen çar pênc saeta tenê digê wan mecal ji wan nakevê no gelkê xerc bikin jî. Baş e. Hişyarî we ji bo xelkê çi ne ku teqeyîdê hîn bêhtir vê bikin. Ava Amûdê jî welatî gazina çê dikin dibêjin ku Demekê tê demekê nema tê ne wek berê yanî. Rast yaw yanî bi xwedê derna dibînim meselen. Hinek fawaşiyê wan hene yê xizana bîkûn yanî sibaha radibê bîkûn golek av pêşiya malay çêbû. Yanî bi rastî gerek alem jî li vî tiştî miqate bin, li avê miqate bin, li serfa avê miqate bin, avê nerjînin. Yanî dema wexta ku cem te tê te kîfayeta xwe stend, te ava xwe tefand wê here ba cîranê te av. Gerek yanî mero di xeynê xwe jî bifikire, mero ne xwe tenê bifikire. Xelas min haceta xwe jê stend, min ji xwe re xezinand, meselen tişt miştê karê xwe nî malê pê kir, karê xwe nî şixul pê kir, xelas nema nema daî no mero zêde xerc bike. Yanî çi qeysî mero lê min qate bijî, yanî emir ne salek û di do û sê yanî pêş di îca wê bi kêrî mero bê avaya. Di nerê te de hilûl çi ne? Çareserî çi ye anakê? Bi xwedê min e çareserî yanî va wallah ne no em yanî em wele meseh cûx dikin. Yanî îdara zatiyê bi rastî va ana ji aliyê avê de va avê diwefirîn. Ji aliyê kahrebê de yanî va wallah îro gilkî bêhna me fire bû yanî ser kahreba nîzamî. Û muwelda dişixulin bes mişkile di kahreba muweldata de ye. No muwelde disekinin, diatilin, no meselen mazota wan dibê ne baş e, dibê walla germ e dinya nahemilînin. Em hêvîdar in ku ser vêna bisekin ya na û ji me re muwelde hel bikirana. Di nerîna te de xwediyê muwelda kesbaziya nakin di nava pêxistina muweldê xwe de? Ana yanî ji aliyê tesîrê de na, ji aliyê wextê teşxîlê de yanî muweldê me ê ku ez dibînim na na yanî pirsgirêk ji aliyê wan tune ne bes Em dixwazin no tatîlat gelkî tene be, em dixwazin no mesela muweldê ihtiyat hebana. Yanî ne no wela muwelde bisekine zêdeh roja bendî muweldê bim heta ku kahrebe yanî heraret em dibînin 50 ye, 49 e, 48 e. Yanî milet jî nikare her kes nikare taqa deyne, her kes nikare xwe bide birîne. Û dibîne yanî fîa mezin ji şebê meselen 80 bilmiyê şebê feqîr in, nikarin kes taqa deyne. Û dîsa jî em hêvîdar in ku îdara zatiyê carê bi çavekî li me binerin û yanî welleh ji aliyê kehrebê de, ji aliyê avê de, ji aliyê xedemata de û saeta we xweş. Gelek spas bo te. Ya li bi sala ser çava. Merheba ji te re. Ehlen û sehla serçav. Çawa yî? Baş im tu sax î. Sekê em te nas bikin? Ez Zîwer im, xwediyê hela Sirafî me. Baş. Em hatin me berê xwe da bajarê Amûdê vî alî mişkîla avê û kehrebê gel gelekî gazinê ji ber dikin. Ev demek çêbûye. Baş e hûn mişkîla avê û kehrebê di vê dekê de bi taybet di nava sûkê de di nava malê de çawa dibînin? Wala bi rastî berî çend roja kehrebe kirin heta saet yazdê nî ji yazdê nîro pê ve. Yanî mehelat, mekatib piştî yazdê nîroyê çi bişixulin? Yanî yazdê nîro kehreba nîzamî tanî. Mam welda te nemayî. Kedûm nê sûkê diştexilin. Ihtîkar çi bû? Aliyê mala ihtîkara xwediyê mitorayî. Li aliyê vê de ihtîkara taqa yanî serkêfa xwe nin. Roja bixwazin saet duwazdeh nîro tîn. Ev fetrak mustemir zêdî saet 11, 11 û nîv kehreba nîzamî ji mar tîn. Av bûye û em mew'id ji xwe re datîn û meselen her du roja yê av bê. Eno em bajarê cihê avê ne. Ala esas em ê avê bidin Hesekê em bê av. Fe yanî tehdaya wê gelkî heye. Ana ê me ke bi nisbê şixulê me re ge bedîl tune be em betarîkê deynin em ê mişkîlak ji me re yanî perê me edin, tezwîri, tescîla laptopayê tiştayê ke karê me xasen serê sibaha ji me re lazim e. Ê nayên 11 û nîv 12 tîn. Ev yek tehdarîk çawa li we dike ke bi nisbet ji şixul re jî û ji malê jî re? Ke şixul wek min ji te re got, şixulê me giş pêv girêdayî kareba. Kareba tune be em nikarin bişixulin. Li malê xwedê yanî nizam xwediyê mîtor çi ê ke mîtora me biştarin hebkîn û xwediyê mîtor xwediyê mîtor çi difikire ez nizanim yanî li xwe zarokê xwe nanere yanî tu nere kehrebê tînin kêm tînin. Nerê kehrebê tînin, di saeta qut dikin, di saeta tînin. Meqte'ek li cîkî xira bibe, îtîrafê pê nakin û tenişîn. Kehrebçiyê wan bûn wek textora. Kehrebçiyê wan tê jêr lêxe, berê me xelkê radiş çentê textora û te anî bixwere, ana te raş çentê ê kehrebçî û tê pê pêre. Heta bê. Xwediyê mîtora te venagerîne û înterneta yî tune û whatsappa yî tune, xwediyê mîtora û. Yanî meşakilê pir in. Ji bo mazotê bidizin di saeta xwe dikin di nav re her carê 10 deqe. Di saetê xwe dihesilîn mazota xwe dibin. We bê xelkê qanî bike bê yaxî ma mir nawefe bi te re nawefe ne bi mesûlê min te. Bi te re nawefe ji xwe re karekî di bike. Vana ê ez lê dinerim mir nawefe ez narim wî karî. Tê bê tê xwe bike lê bele û tê ji xelkê bidize ev ev çî. Cîhatê manî ebeden ne mesûl in. Beledî ebeden ti mehamê belediyê di hundirê bajar de tune ne. Ne xedemî in û ne yanî hema bes tembîhata bi di xelkê tune. Yanî beledî li ser ser mistewa eş te bim sûkê berê welatişê heye paqijiya sûkê heye hew ne zêdetir ez nikarim heqê wan bixwim bes wekî di ti xedema tune. Beriya fetrekê biryarek derket ku kehreba heşt saeta bibe 16 saet. Çima heta niha li Amûdê pêk nehatî? Di nerîna we de tu sedem hene? Wala ê mala me ji ê xwe mîtor pirsî got got wala Xwedê kira vî nadin. Xist xist stûyê rêveberiyê din got nadin me. Hineka got nazebite mer nawefe kehreba nîzamî tê qisim na bûyî mişkîlak ji me re. Li ber ketin û cizek jî heye alimê witî nema lazim. Min û taqa û kehreba nîzamî şixulê xelkê dimiş. Fe ji bo vê sedemê xelk gelek jê motora çi ev yek a di dwa wek min ji te re got car dîzê vegerim ji te re bêjim. Xwediyê bajar tune. Îro ro beledî xwediyê bajar e. Beledî ti dewrayênî feal di hundirê şer'ê de tune. Ev beden yanî Henefiya me li vir xera dibe em dixeyrîn. Henefiya me yê sûkê em dixeyrîn. Em ser hesabê xwe dixeyrîn. Em ser hesabê xwe çê dikin. Beledî ti dewrayê tune dewra ku tenê heyî her carê dakev sûkê çend muxalefa bide xelkê alîkariyê. Beledî alîkariyê ji xelkê bixwaze. Beledî alîkariya alîkariya madî ji mehelata dixwaze. Ma kayê çi hebe? Nerîna te de hel çi ye? Na çareseriya herî guncaw ji bo avê û kehrebê çi ye? Hel xwediyê bajar ê ku belediyata de ne ew taban bên belediyat lê eno mehamê belediyê ne eno ew li ser mir çîk bisekinin elesas em nizanin yanî em tiştê li îlamiyên dibînin eno berî di sê çar sala digo wela cer way hîn heyî jî eno meşrûek heyî wê av bikişe Hesekê. Teyib av ji vir heta 60 kîlometr wê bidexe wê têkev xezanatê ey Hesekê de û wê bê dexandin ji ehlê Hesekê re. Ew av giş ji nifkê diqut bû, nema. Ew jî hinek jê mustefîd in. Ava me heye, nek tune. Bîrkê li mala xwe bikul ava te heye. Av li cem me heye. Bere keş me re bê av tune. Em kehreba em karin bên wela zirûfin sab hene. Bes av heye. Yanî ti hiceta avê tune. Bi hiceta kehreba dibê av tune. Ino wela kehreba nagê me av nayê. Moldata bikirin. Moldekî mezin bikirin deynin ser motişkê avê û avê bidin xelkê. Xwedê xelk teabî. Û xelk yanî yanî ez yek jê ez piştgirtiye îdareya xwe min bes em teabî. Xelk teabî. Yanî xelk wê her sibe rabin ser xwe sê çar ihtiyacatê wan hene wê wan pê bihelikînin heta bigihên wan ihtiyacatê xwe. Xelkê bimeşînin, xwediyê me ê cê mesûl ê gok tu li ber mukeyfê gaz tu bi xelkê nahesî bê kehreba ne, ê gok tu ava cemidî vedixwî û hayê te jê tune xelk bê av in. Berket ê gok tu rûniştî tu ser hesabê xelkê tep û rep û çîk dike, divê tu hebkê alemê bi eyn li îtîbar bistînin, zarokê xelkê şehîd ketin ser cibha, zarokê xelkê ê Ê ê ê nexuyayî ê windayî ê çîke yanî ev giş çîka wê heye. Em bi hêvînê ji wan ku golo bi eyn îtîbar li vî bajarê xwe binerin, xelkê binerin. Gi xelk jî karibin û alîkar bin bi îdara xwe. Gelek spas ji bo te. Ser serê. Hele wala. Merheba ji te re. Alen selema. Çawa yî? Sax bil elhamdulillah. Ka dest bikin te nas bikin. Elî ji Amûdê me. Amûdê. Ser çava ehlu sehla. Baş e. Em hinekî li rewşa we pirsin li vê dekê. Mişkîlê herî sereke din nav Amûdê di niha çû çi ne? Ê ya di aliyê xedemî de. Walla xedemî tune sifr e. Walla ne av heye, ne karebe heye. Nanê me yanî heşê hadira kûçik jî naxwe. Yanî me dihesibînin wek dewara. Û ji xwe xedamet di beled tune. Seyarê alemê ji hev kete. Ne cehdakê çêdikin, ne tişkî çêdikin. Hema eqil jî dixwazin çavê xwe li vî beledî jî binerin. Baş xalo em ê werin ser mişkîla avê û kehrebê. Mişkîla kehrebê dest pê kê. Elesas kehreba em pê re ba 16 saet. Li cem we bûyî 16 saet yan? Na walla. Na. Saet ji me re danînê. Saet yanî 24 saeta gerek qut nebaya. Ewil dan me 24 saeta qut nedibû. Di pê re got Amûde ketî înza çilo bûye aneka kirin şixulê çar pênc saeta didin me û qut dikin. Û ji xwe av tune bi derb kir. Av bîrê me hene û bîrê me karê Qamişlo jî bi mewlîn ji av û av tune. Yanî nerê te did sebeb çî sebeba reîsî? Ê welleh nisan em nisan. Ga dibê motorê bîra xerabe ne. Ga dibê niza çi xerabe ye em jî nisan. Xwedê Şeş saeta, heft saeta em li benda avê ne heta ji bo em qazan mazana dagirin û havînê dinya germ e alem xwe yanî eqel şî rojê du derbatê xwe bişo. Ê av tune û kareba tune. Ew jî ê muwelid a. Muwelid jî wê saetkê vêxin du saet, du saeta, sê saeta vê naxin wele mitor etilî. Ma hema mitor di vê germa havînê dietilê. Bera mitorê we miseleh bin, cahiz bin. Bedîlê wan hebê, bedîl jî tune. A ev e. Walla wed'ê me wekî di elhamdulillah me kêf kiriye. Bes eva av û kareba yanî em behdila. Em werin ser xwediyê muwelidata. Xwediyê muwelidata çi fen me nadikin, çi kes bezê? Fena dikin heta tu bê bes û ew jî zanin ki fena dikin. Çar roja pê ê me şeş roja Ala esas motor seleha biriyê vekiriyê selehandiye. Piştî şeş roja aniyê daniyê û rokê wê bişixilo du roja naşixilo. Rokê wê bişixilo du roja naşixilo. Ahwlo û tên li derî jî dixin ka heqê me û dimeşin. Hûn didin wan heqê wan? Ê ma em ê çi bikin? Em nedin wan wê şirîtê me çerp û qut bikin bavêjin. Em dirin cem wan yaxê hal û meselê wan wilo yî. Gerek hûn muxalfa li wan xin ê van heye. Mana xwe bi giş şirîkê hebe. Ev yek tehdarîkê çawa li we dike xal? Tehdarîkê çawa li we dike? Tehdayekê çawa li we dike? Ê wella tehdayî wexta gi motor wê ji xwe re li bermîlek mazot xwe ma ji bo çi wê motorê xwe bişixulî. Li bermîla mazotê bid bi melyonkê û em ê bê karebe bimînin û Ma ev ne te'de yî. Way. Di vê germahayê de mişkîla avê çawa ye cem we? Bi Xwedê îro du ro piçkî pak bûyî. Wekî di tune bû derpêr. Her du roja didan harekî. Ya bo du roja beledê, beled mezinê her du roja çar pênc roja dor nediket. Tu bê av dibû. Û ji xwe şari'ê me ji xwe hema tu şari'a dibînî û va tu ji beled î. Wey. Baş e. Banga we ji wan çi got piçkî alîkariyê wan? Ê wela banga me ji wan gil milet piçkî hema dixwazî çavê xwe li milet binerin, şari'a çêkin, li alemê miqate bin, ev mitorê diatilin wan mixalife bikin, çi dawê li alemê dikin. Avê bidin xelkê. Ev banga me. Li firna xwe miqate bên, wella carna nanê wan tê kûçik jî naxwe. Nanê wan ne baş, kalîteya wan. Baş. Wey. Wê di ser hevdû bihêlin bêlin şeş heft saeta ev nanê germ di ser hevdû de. Heta bînî îca komînê, komîn jî saetê wê heta daxi vir di wê de ê nema tê xwarin. Wey. Saeta te xweş bi xwe. Saeta xweştir. Merhaba ji te re. Çawa li sala. Çawa yî? Sax be kula. Dest bikin te nas bikin. Navê min Kawa ye ji Amûdê me. Baş. Mişkilê herî esasî yê di nav Amûdê de alî xedemî de em dixwazin ji min re biçikî behsê bikin çi û çi ne yên sereke. Wedê aliyê xedemî berî gişî şar'ê me çêkin, şar'ê me bizebitînin. Yanî ana wê yek bê şaraa am bikole wê wilo bihêle. Ev beledî çilo disemihîne jê re bikole wilo bihêle ez nizanim yanî. Siyarê me gorm û gorm gorm lê dikevin ji xwe. Yanî bi meha dimîne. Ya bela qe jêr bê xeyoge te kola bik wek berê û ya nehêle bikole. Şaraa am a reîsî. Û a di jî bi xwedê av jî kêm e û kehrebe jî. Kehrebe elesas me got va çêbû ji me re saet danîn û kêfa me hat. Heram ti kehrebê nabînin. Ev were ser kehrebê dest pê ke. Mişkîla herî esasî niha kehrebeyê di vê dekê de. Beriya demekê jî biryar derket ku wê kehreba a ampêran a heşt saet wê bibe 16 saet. Ê heta niha em dibînin di Amûdê de ev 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 biryar pêk nehatiye. Hûn çi gazinan ji ber vê dikin? Xwedê em naxwazin bi 16 saet. Bi rastî em şer dibêjin. Yanî ana vayê heşt saet em perê xwe didin û em rojê di saeta nabînin. Yanî me dina bi saetkê di saeta qut bike yexî çi yê wele mazot xelas bi kuro. Ana ji serê sibê heta saet yek Li dora mîtorê xe nar û nayê, ti mazota wî, zeyta wî çênake. Hema di wextê wê de tê rabe, tê bitefîne. Yanî ji ber ku xwediyê molîdata keysbaziyê dikin, fena dikin, hûn naxwazin bibe 16 saet. A a a fena dikin. Na na em naxwazin bikin 16. Ji ber wê perê 16 ji me bistîne, em ji xeyrî di saeta em nabînin yanî. Ana va heşt saetê em tişkî nabînin ca tew bikin 16 saet. Na xeyo wilo ne lazim. Heşt saetê me bela bidin me nîzamî, em 16 naxwazin. Heşt saetê we nîzamî didin we? Na nadin me. Na xwedê nîzamî nadin me. Yanî berî wê bi berî ki biqetîn bi ribik saetê tedî got ter qetandin. Yanî hîn hîn ribik saet mayî tedî qetandin. Û wexta dişixulîn jî ribik saetê pêş dixin neh dişixulînin. Yanî tim wilo fenê li ber û dikin. Tedî wê carkê wela mîtor zeyt avêtî ya mîtor germ bûyî wê bisekinînin. Yaxî teyîbana çi zembê me ye. Mîtorê xwe bizebitîn xweşik, mîtorê neh werîn îhtîyatkî deynin. Nizanim kes nikare bi vana vê molda ji nizanim. Baş e, tedarîk çawa li we tê? Yanî bi taybet di nava vê germa hanê de ev demek germek gelkî tûş hatî vê dekê. Germek gelkî tûş hatî ma çilo te'del me nayê. Av jî tune yanî hema berê av hebû me av ser xwe da dikir me hepkî xwe hênik dikir ê ya Rebî ya îlahî kehrebe tune û av tune bê bi ku dibazin em nemazanin. Cewa îro kehrebe va hat înşallah belkî belkî bibe wek berê baş bû yanî. Û em di sûkê de yanî ana ana wê kehrebê wê ji saet 11 tanîn yanî 11 kamê çi bikin ê tê şixulê ê qesab be ê met'em be ê mesela ji xwe karê xwe sibiha dike cahiziya xwe dike yaxî şeşê sibê heştê sibehê bidin me û yek biqetînin yek em dirin malê xwe ê wê ji 11 bînin heya pênc şeş yanî pênc saeta em dirin malê xwe. Ev ev tewqê ji bo we ne munasib e ji bo bi taybet ji bo ê sûkê. Ji bo ê sûkê gelkî ne munasib e yanî em Heta xwedî dikan evê evê nobeta bin evê mehelatê yanî ne sînaî bin jî ew jî feqîra ji germa fetisîn yanî keyfkî wan heb meselin serê sibê tên dikana xwe ji xwe pê dixin. Ê wexta di saet 11 da me dimînî di saet zê herim malê zê çi bikim ji wê kehrebê. Quweta her kesî tune yî got taqa ji deynin. Xwedê quweta her kesî tune yî na wallah. Wallah yanî ê min bidanî bi diloh danîne quweta min tune ye. Xwedê ema baş yanî ema di nav li musaedê min beror dike. Elhamdulillah. Baş. Em werin ser mişkîla avê. Av jî bûye mişkîlek di nav bajarê Amûdê de. Bi taybet ev fetra xelk gazina dikin dibêjin ava me jî kêm bûye. Av cem we çawa ye? Rast e erê wele carna jê ana ê me li cem me bi xwedê av baş e. Bi nisbê ji avê re av li cem me gelkî baş e. Ji ber em nêzîkî bîrê ne. Tara me li cem bîrê yî. Yanî teqrîben yewmî li cem me heye. Di nav re diqete. Bes harin hene dibê du roja sê roja me avê nabînin. Yanî nizam çima harin jê dibê mistewa wan wilo bilind e gelkî gaz nadikin. Xelk fetisîne bi rastî yanî îcadî ne ma dikirin û xezana pir dikin ji tirsa avê re. Muşkîle hel biba baş. Di nava vê germê de qutbûna avê gelkî bandora xwe dike, tesîra xwe dike. Teban teban bandora xwe dike. Xwedê yanî ana gul milê me nî malê gişewitînê. Av tune xwe bişon ê gulê me gişewitîn kiş eşk bûn. Çawa bikim? Nerîna te di hel çi ye? Ê bi xwedê hel yanî ya molda deynin ser bîra yanî wextê kehrebe tune bibe axirê moldê wan hebûn molda deynin bîrin nih bikolin meselen nana va xelk ez dibînim dirim kîjan harê va hewşê xwe şikenandin û bîra dikolin. Erda vir munasib e ji kolandina bîra re? Ê çima ne munasib e? Yanî qal dikin dibe çelî 35 caranik jê 50 av derdikeve yanî baş e. Di 35 mître çend mil dî de av derdikeve? Xwedê ez nizanim çi xas derdikeve ev bîrê te dî ev ê sethî ev ê gixitasa datîne. Nerîna te di kolandina bîra wê helek daîmî bin yanî wê wê dirêj bikin ji bo avê. Î wella wella wexta wilo bê wê wê dû dirêj bike. Yanî ez bala xwe dêmê gelek gelek alem dikolin bîra. Yani müşkileyî wextê av tune ma çilo bikin mecbûrî yani. Yani li vê dekê nizanim hinek jî dibê sahrî ca dibin Qamişlo û Hesekê ava min ê Amûdê dibê ji ber wilo kêm e. Ey ca nizanim xwedê müşkile çi ye nizanim. Berê ava me gelkî baş bû yani ava me pir bû ti carî ti sala wilo nebûyî. Ava Amûdê bêhtirî xwe yanî hebû 24 saeta hebû. Ha 24 saeta hebû. Îca dibê Hesekê bê av ji wan re dibin, ji Qamişlo re dibin. Yani ev jî tê de heyî belkî yanî. Elmuhim yanî me jî neqetîn ji avê bela qe bibin ya xî avê yanî. Munaşeda te ji îdarê çi niha ku ew bi xwe tedexil bike û çareserîkê jê bike? Ê bi xwedê îdare yanî şerîkan bi yah bi ev dixwazin yanî ema karê xwe bikin mezbût. Yanî bîra bikolin ya xî bîra hebkî zêde bikin çawa bikin. Saet xweş. Çavar e. Merhaba ji te re. Merhaba ser çawa. Çawa yî? Sax be. Ez bikim te nas bikin? Şêx Mûs Hesen qismê Lejna Mweldat. Baş. Em werin li ser şopandinên we ji xwediyên jenatoran re. Rojê çend cewla hûn derdikevin li ser xwediyên van jenatorên ku di nava bajarê Amûdê de hene, gerên we çawa ne, hûn çi îcraata di wê dekê distînin? Bi rastî cewlatê me wek dibêje daîm in yanî di snayê teşxîla molid di ji yek heya pênc tedî qeraran e û ji heşt heya 12 yanî cewlatê me yê nîro jî hene û yê êvarî jî hene mutele'in ser mîtor bi giştî em li ser wan digerin ji xeynî ku gava etal çê dibin jî yanî em tewasil car dî vedigerin nefsa ciyê mişkilê jî. Ew ji yek heta pênc saet ev sîstema nuh li ser kijan tewqîtê we yad kiriye? Ew sîstem ya ji bo qerara ku me derxistî ji bo tewqîta va havînî yanî bi rastî germa zêdeyî jî me ew kir ji yek heya pênc û ya din ji heşt heya 12. Baş. Di demên etalan de hûn çi îcraata distînin wekî cewlat wekî cewlatên şaredariyê? Gava etal dirêj dikin wek mîsalan bêjin etalê besît bin şixulê saeta be yanî li wê dikê bimînin heya ser rast dikin. Wexta etil dirêj dike ew wek hiqûqekî wî heye yanî mude jêr mixesses e heya wê etilê ser rast dike û gorî wê ê lejnê biryarê me hene em gorî wê distîn. Hûn li gorî çi etala û û firsetê didin xwediyê jenetorê ku sererast bike? Çend rol pêşiya wî hene heta ku? Bi rastî yanî wek etalê besît hene wê saetan e. Bes wekî din etalê dirêj wexta fek muherik bin ew roj pênc roj wan mixeses in. Ev in yanî wekî. Heger zêdî wan pênc roja bi ser xist çi muxalefe li hemberî wî hene? Ew muxalefe jî heye û wek dibêje musteheqatî wî nî mazoteyî jê tê xesimkirin. Ew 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 di nav kijan biryarê de ne û çi qîsa muxesesat jê tên xesimkirin? Heseb yanî gorî em radikin tekmîla xwe ji meherûqat re em bêjin yanî rojek du rojî sê rojî heseb rojê muxesatî tê kêmkirin muqabil mişterekîn jî wexta îştîrakatê xwe dide ew rojî xesma malî jî jê heye jê tê kirin. Yanî xesma malî ji malî muşterekîn e muşterekîn dikarin bidin heqê wan rojan. Heqê wan em tekmîlê radikin ji komînê re jî em dibêjin mîsalen î vê mehê wê wil qeysî bistîne heseb vê nevêxistina mîtorî wî gorî wê xesm dikin jî. Muxalefatên we çawa ne sîstema muxalefatê we? Muxalefatê me ke weke etal çê dibin gava tekmîlê nadin me cara yekê di 3000 e pişt re daif dibi 500 qabil daif gava Muxalefa herî giran çi qeysê ji bo xwediyê muwellekî? Ya herî giran me got yanî ya ewilî di sid e pişt re tikrar dibi dibi 500 û pişt re jî ew dibêjin melyon e yani dibi melyonek zêde. Baş. Di nava vê havîna germ de ti îcraatên wan zêde nebûne, gerê we zêde nebûne. Welatî gazin in ku dibêjin saetên wan kêm in. Di aliyê dayîna kehrebê de. Wek me got yani bi rastî cewlatê me mitele'in ser yani heg wek dibêjî gava welatî gazinek çek hebe xurfak me ya lejna mweldata heyî gazinekî wî hebe gilîkî hebe karibê bêjî yani em ke wek lejne mitele'in ser tişt mer xuya nake bes gava wexta yani ne mîtorek ku didoyê em ser gişa digerin îro em hen ser wî mîtorê em dirine yê din etil di vir diçê dibe xeberê me jê tine gava tiştek hebe resmî bê şeko resmî bêhtir mitele'in ser wê me re alîkar bin yani. Saet xweş. Xweştir. Belê temaşevanên me da ku em van hûrgiliyên zêdetir di vî derbarî de bigirin jî niha em ê me berê xwe daye cem berpirsa beşan janatoran di şaredariya bajarê Amûdê de Rêzdar Sebah Mao em ê zê em ê jî mijê zanyariyên zêdetir bigirin. Rêzdar Sebah merheba ji te re. Ser çava gelkî bi xêr mamoste. Dest pê kem te nas bikin. Sabah Mao ser beşê Moldada disekin. Baş. Em werin li ser gazinên xelkên bajarê Amûdê ji aliyê gazinên wan dibêjin ku muxasesatê me rojê heşt saet kehrebe dikê me. Lê ew heşt saet nagihêjin wan. Dibêjin xwedî molîdatan bi hecetên cuda hem jê mazot molîdat tune ye, hem jê zeytê wê biguhere, hem jê etal in. Dibêjin rojê pênc saet dikê me kehrebe. Baş e em dixwazin werin destpêkê cewlatên we yên lijna molîdata li ser molîdatên bajarê Amûdê bi çi rengî ne? Bi rastî mamoste rastî ma em jî welatî ne, em jî di van komîna de ne. Yanî ew êşa ge milet dibîne em jî vê êşê dibînin. Rastî hûn bi êşa wan dihesin. Li vê de wek bajar wek şaredariya Amûdê beşek heye beşê eleqata cihê gilî ye. Çi giliyê milet hebe ê komîna gazin tên berê xwe didin vî beşî. Ez bi xwe ser vî beşî jî disekinim û ez beşê ê jinêtora jî disekinim. Di vê derê em tensîqekê çêdikin. Neqeba xwe û neqeba Lijna Moldata di mutabee dibe di riya dabîtê re. Cewlê sebahî jî hene û mesaî. Pirsgirêkê tên ji me re, mişkilê ji me re tên. Em hem ye yem ê qewat'ê van elektronî, yem ê merselê şebekê, him merselê jinitor ge etil pêr çêbûye. Exbarî heta telefonek ji me re tê em li ser wî gilî ji heya ji me tê em li ser vî karî disekinin. Em mutabea komînê jî dikin di riya lijna eleqata de. Ew komîna ge ilm digê me ino vayê etl heye em ê xwe bigihînin mistesmirê xwe ka çi etl e. Ew bi xwe gerek ew ilmê me bike. Grûbê me heye. Grûbê mistesmirîna hene. Em bi wan re nesiqînin. Çi pirsgirêk bor çêbû ilmê lijnê bikin. Li vê derê ge ew kesayehan ge ilmê neke muxalif e. Ilmê lijnê nebe muxalif e û em em li ser tiştê ge ilmê me digê em li ser disekinin. Baş e. Heger xwediyên jenatoran meselen tekmî te qeyd nekir bi vê yekê. Baş e sîstema muxalefata li cem we bi çi rengî ye? Mamoste ana êgê ilmê wek ma ilmê li jinê neke destpêkê muxalefat wê lê keve 200,000. Pişt re cara di dua dîs te qeyd neke dibe 500,000. Pêr û pêr didaife jî. Merselê gi saetê wî bixwe, teşxîla xwe mesela wê etla trimpê be. Li vê derê em ê li jinê derxin, trimpe be em ê bitabiînin. Bikûn em ê bi dû dibimînin. Heya gi wê etla hanê em nas bikin kêm zêde ile ji em bi dû kevin em ê bêtê wî biewdî. Gelek caran nayê ewdan bi seraha. Li vê derê kêmayî heye ile pirsgirêkê me derdikevin. Rastî yanî wek te got bi xwe demîr jî jêr divê rastî ji aliyê mistesmirîna. Kesayên me hene rastî fi'len bi cidiyet dişuxulin, pişt re wan diewdînin. Fetra dema dawî ke pirsgirêkê Amûdê çêbûn ji aliyê avê. Heta em bi wan re me tewasil dikir me got demê wê dirêj bikin ji bo hûn ke avê bigihînin milet. Bi vî rengî tê meşandin. Em mutabee dikin di riya lijna xwe. Ji xwe welatî dibêjin ku heger di roja ku yan jî di wextê ku ku kehrebe li hebe av tune ye. Di wextê ku kehrebe tune be av tê yanî ji her du aliyan mehrûm dimînin. Pirê caran av ne di wextekî goncaw de tê ku kehrebe hebe bikaribin dînamo vêxînin, bikaribin avê bikişînin. Ê welatî gazinê jî vê dikin yanî di vî alî de û dibêjin ku xwediyê molîdatan jî Piştî yanî berî wext ditefînin û di saeta ku kehrebe ji bo wan gerek be vê naxînin. Piştî wê bi deh deqa bir bek saetê nuh vê dixînin û tewîd jî tune yê di vî alî de yanî esbab ev in. Bi xwe rastî kêmasî heye. Kêmasî ji vî alî pir heye û tiştê ge ilmê me bigê em li ser disekinin û ya ge ilmê me negê rastî derbas dibe. Pişt re ilmê me bigê jî em dîsa em mutabea vî kesî dikin, em wî tînin em wî dawet dikin ka wir vê de çima wilo. Rastî ilekî mayî dikeve kar de û wek şopandin lijna me bi şev jî derdikeve heta mutabea van pirsgirêka dike. Dema dawî ev mersela avê jî heta di sê cara belkî me ji mistesmînan me got ji wan saetek zêde bikin ji bo avê. Yanî hinek hene teqeyûd dikin û hinek teqeyûd nakin bi rastî. Baş e. Niha çareseriya herî goncaw çi ye ku hûn bikin? Ti meselen kar û xebatên ku danîn pêşiya xwe hûn bikin ji bo wan hene? Ew bi xwe me got me got me li jina xwe berfire bikin. Him ji aliyê teknîkê ji aliyê kehrebçî ji di riya mutabea me zêde bibe. Em wek civîna jî heta ji mistesmînî re bixwazin em em wan dawe bikin ji van civîna re ew jî êşa milet bibînin. Bi ew jî milet in gerek ew jî têkevin vê sîstemê de. Gelek spas bo te. Sağ be hele mamoste. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn Piştî me li gilî û gazinên xelkê yên derbarê pirsgirêka avê jî diguhdar kir, vê carê me berê xwe da girînendeya avê ya li bajarê Amûdê. Zêdetir zanyariyan di derbarê kêmbûna avê de em ê ji rêveberê girînendeya avê ya li bajarê Amûdê Rêzdar Îbrahîm Mîrzo werbigirin. Rêzdar Îbrahîm merheba ji te re. Merheba ji we re. Çawa yî baş î? Sax be, spas. Baş e. Zêdetir em dixwazin ser pirsgirêka avê li bajarê Amûdê rawestin. Sedemên wê çi ne? Berê yanî hûn zanin gi kehrebe wek dibêje esebê esasî ji avê re ye yanî gi kehrebe hebe av jî heye. Ê ev demê dawî di xaseten ji 24ê meha şeşa û bi wir de kehrebe teqrîben dora 16 saeta wilo didan me. Ê me me narî gi ev 16 saet têrê nake yanî. Têra bajar giştî nake. Me kir du beş. Yanî me dikir du beş her beşek li halê wê. Ê quble û ê çiya. Yanî qubleyê riya Qamişlo û çiyayê riya Qamişlo. Di vir de piştî me ev biryar derxist ê kehrebe hîn jî kêmtir bû. Yanî bû 12 saet. Yanî vehî serê deh roja 12 saet kehrebe tenê ji me re dihat. Dîsa jî me wê nema tê man. Bes me li wir kêmtir kir. Saetê me giştî dida sibeha kêmtir bû. Bû du saet sê saet yanî. Ê ji îro di îro di saet şeş dan me yanî vegerandin kehrebe şeş heta yazdê şevê. Ê mentiqê ge ê gelek av nedigiya wan berî ge em bikin di beş. Yanî mentiqa mentiqa Hisên Romî bû Hisên Romo ji ji dervî muxetedê tenzîmî derketî ewaya nedigiyayê. Mentiqa E'lafa bû. Şara mentiqa Cama Ehnafa bû. Vê de Camiya Nesr derdora Camiya Nesr bû. Li vê de Necarê bû, mentiqa Necarê bû. Û di nav re jî malin derdiketin yanî hara mala dir bo jêr digotin li van dera. Malin derdiketin û av nedigiya wan. Ê me kir du beş ez serê sedî yanî 98 xetand yanî. Hisêromî tenê di wê de yanî malin digiya wan malin nedigiya wan. Ev çend rojê çû jî pênc rojê çû yanî dereca heraretê ser 45 ket. Yani çiqasî dereca heraretê pirdir dibe, wilo istihlaka avê jî zêdetir dibe û serz jî zêdetir dibe. Mentiqa Hesêromî gelek êşê lanî. Û di nav re derdikeve jî yanî malên hene tên xetê wan ne mezbût e, malên ana ev heyî mehek û bor de ser ser sed malî re hatiye dibêjin em û mala apê xwe bi hevdû re ne bi xet kêne yan jî em û sê mala bi xet kêne yan jî xetê wan ne mezbût in, şecerê wan ê bîna ne mezbût in mutehid daniyê. Yanî me muwafeqa di xeta dida wan, xetik tenê di me di me didan ji bo xetira bo xatirê mesrûfê yanî. Ev umûrê wilo derketin me tecawiz kir yanî di di riya wan re jî wan diqediman mesrûf û me alîkarî bi wan re dikir. Ez dibêjim yanî hed meqbûl e yanî heta ana illa istisnayê Hisêromî jê derx ew Hisêromî yanî mentiqak dûrî dûrî ba dûrî bajarê jî û yanî îtîbar dibe axir niqte ji ji wî beşî ge av bigê wan. Baş. Hilûlê we hene niha ka hûn ti hilûl danîn pêşiya xwe hûn demê pêş dibikin? Ê ana hilûlê ana gidanî vê sibê ji me re yanî saet şeş kehreba anîn. Yanî me şeş dayî bajar heta saet yek jî li bajar exlebê bajar ê ê ne dûr hebû li cem wan îro. Ana wê ji yek û pêvî îca bibe beşê ê aliyê qubleyê qublê riya Qamişlo. Ê û dabîtê me jî bi şev derdikevin yanî ji bo israfê hedrê hay wan wê jî dabit dikin. Em ê muraqebe bikin bê çawa ye. Yanî îro wê heta 11 jî wî wê de be û sibe ji şeşê sibaha heta heşt û nîv jî wê aliyê wî alî nefsa wî alî be. Gerek gişî biqetîne. Gelek spas ji bo te. Spas ji we re jî. Belê temaşevanên me ev gerra me di nava xelkê bajarê Amûdê de bû her wiha me berê xwe da aliyên pêwendîdar jî di vî derbarî de ku pirsgirêka avê û kehrebê pirsgirêkek sereke di nahat nava bajarê Amûdê de bû me berê xwe da şaredariya bajarê Amûdê jî me pirsî ku sedem çi ne dibêjin ku gerrê beşa jenatoran di nava bajarê Amûdê de hene pirsgirêk derdikevin Pirê caran lê şaredarî bi riya gerên xwe, bi riya yasayên ku ji bo ji cenetoran danîne li ser disekirin. Her wiha me berê xwe da Amûdê jî jî girînindeya avê ya li bajarê Amûdê jî sedema sereke jî vedigere kehrebê ji ber ku kehreme kêm bû êdî dayîna avê ji bo tevahî bajar piçekî zehmet bû lê niha ji niha pê ve êdî wa ew sîstema berê ya kehrebê vegeriyaye ji niha pê ve jî êdî gerek av di nava tevahî bajarê Amûdê de were belavkirin. Temaşevanên me li vê dirêj em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelkekê din bimînin şad û bextewar.